Şeş caran koçberî di hundirê welatekî de zehmet e. Ji bo cara şeşan ev malbata Efrînî koçber dibe. Ji Efrînê çûn Şehba û ji Helebê çûn Tebqa û Reqayê. Herî dawî roja ku artêşa hikûmeta Sûriyê derbasî rojhilatî Çemê Fûratê bû, berê xwe didin Qamişlo. Ew ji me re qala wê rojê dikin. Wexta hicûm ser me kirin ketin pîşa me, em jî di paş wan re vegerîn hatin mal. Em hatin hatin ewê Tebqayê, Tebqayê jî makîne me re vê neket, me makîne şûn xweşt, em makîne xelkê derketin. Makîna me li derê mayî. Hemşat û Hemzat û ew navê ewê navê wî çi ye Ehmed Şerع bû. Ne mal, ne milk û ne milak. Ne got tune ne, hene. Lê di bin destê grûpên çekdar Emşat û Hemzat de ne ku niha artêşa fermî ya Sûriyê ye. Li koçberiyê jî sê malbat di malekê de ne. Hûn çend însan di va xaniya daîşin? Em dehe, dehe, dehe ma yanî sê malbat in em dehe şexs in. Hûn deh şexs û zarok? Zarok jî di din in. Ev der Focê Tertebe, komelgeha serbazî ya hikûmeta berê bû. Lê ev 25 roj in dijî koçberên nû kevn in. Jiyana wan jî ji leşkeriya neçar ne baştir e. Li Efrînê jî me li wir jî herb bî em goçber bîn em çûn Şehba heft sala jî li wir em hatin em hatin reqê medresê man Paşê em diher û li Dêrikê man salik jî salik û mihak em li vê derê ne, vê derê jî wed'î xwe kûk yanî ne ew tê xîzeîyê ne ov ne kerebe beledîyê yanî mêş hene pêşe pirr ne li dû pişka li mera tişt pirr yanî. Me ji Rêxistina Xêrxwazî ya Barzanî re got 200 malbat li Terteb hene Alîkarî wek pêwîst negihiştiye wan. Ew di cî de çûn bi wavê. ئاگادارکراینەوە کە لە مەنتقەیەک بە ناوی تەرتەب کۆمەڵێک ئاوارە و تەواجودیان هەیە و دەڵێن تا ئێستا هاوکاریەکانمان پێنەگەیشتووە، ڕاستەوخۆ تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی چۆن سۆبەی تایبەتیان بۆ دابین کردن و هەروەها کەلوپەل و پێداویستیەکانی دیکەشیان بۆ دابین کردن. بۆیە ئێمە کێشەیەک لەوەدا نابینین و دڵنیاییش دەکەینەوە تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی لە هەر شوێنێک پێویستی هەبی هەر ئەو ڕۆژە دەتوانن بگەنێ. Li gor amarên fermî yên Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî ya Rêveberiya Xweser, ji ber derbasbûna artêşa Sûriyê ji bo rojhilatî Çemê Furatê, 9000 Kurd ku piraniya wan xelkê Efrînê bûn, ji Reqa û Tebqayê koçberî parêzgeha Hesekê bûn û niha di nava 150 navend û di nava malan de dimînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.